Projek ji rojan du heva di kovarekî de li ser gihandina komûyan li hêvî nivîsek dixwînin. Ew jî dixwazin biçin hêvî pemû biçînin. Ay, me tovan jî bîr kir. Hûn gelek zû vegeriyan? Vegerîna çi? Me tov jî bîr kir. Sekijan tıbani. Tu pa me malê anî? Of Roda. Başa ku min aniye. Ji ber ku li hêvî her der pemûyê nikarin dakevin. Ew jî vedigerin malê.